Ji bo carekê balafirên artêşa Sûriyeyê hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê armanc digire wek guhertineke nû li meydana şer li Rojavayê Kurdistanê. Roja Pêncşemê balafirên artêşa Sûriyeyê şeş êrîşên azmanî li bajarê Hesekê li dijî hêzên asayîş ên Rojavayê Kurdistanê encam da. Her wiha bingehên Hêzên Sûriya Demokrat jî bûn armanca wan êrîşan. Reydûl Xelîl peyvdarê Yekîniyên Parastina Gel YPG'ê ragihand ku balafirên şer bingehên asayîş bordûman kirine şehîd û birîndar hene lê Reydûl hejmara şehîdan aşkera nekir. Di heman derbarê de peyvdarê Hêzên Sûriya Demokrat Talal Silo diyar kir Bingehên hêzên wan jî hatine bordûmankirin lê zerer tenê madî na. Ew dê di dema guncaw de bersiva hêzên hikûmetê bidin. Rewangeha Sûrî ji bo mafên mirovan jî da zanîn ku balafirên şer tevlî pevçûnan bûn piştî ku hêzên berevaniya niştîmanî û hêzên hikûmetê serkeftî nebûn di êrîşa xwe de bo ser rêbend û bingehên asayîş. Piştî bihêzbûna şer û pevçûnan û bordûmanan hejmarek mezin ji welatiyên Hesekê bajar bi cih hiştin û berê xwe dane bajarê Qamişlo û Amûdê. Şer û pevçûnên di navbera hikûmet û asayîş de roja sêşembê derketin piştî ku hêzeke berevaniya niştîmanî yên ser bi hikûmeta Sûriyeyê hejmarek gencên Kurd li ser rêbendên xwe girtin. Ew pevçûn sibeha çarşembê li ser daxwaziya rêspiyên bajarê Hesekê sekinîn lê sibeha pêncşemê careke din dest pê kirin û balafirên şer jî tevlî bûn. Divê Hesekê Qamişlo rizgar bibe. Yanî di îro xelas êdî bes e. Heta ana bêîradeyî medeniya digire. Di dema niha de piraniya bajarê Hesekê di bin kontrola hêzên Kurdî de ye û bê tenê çend taxên erebnişîn di bin kontrola hêzên hikûmetê û hêzên berevaniya nîştîmanî de ne. Li gorî zanyariyan li balafirxaneya Qamişlo şandekî Kurdî li gel şandê hikûmeta Sûriyeyê civiyane ji bo dawî anîn bi şer û pevçûnên van çend rojan yên bajarê Hesekê. Îbrahîm Adem, NRT.